Müzekhane arkeolojiya Amedê 8 sale girtiye û her çiqas hewldan tên kirin ku muzekhaneyeke baştir were vekirin, ev yek her dem tê pajvexistin. Piştî ku di sala 2007 de ji ber baranê avê da ser muzekhaneya arkeolojiyê, êdî muzekhane venebû. Kesê eleqedar amaje dikin ku venekirina muzekhaneyeke nû kêmasiyeke mezin e. Nêzîka berî Hezretê İsa bê Dunyayê 3500 sal û 1500 sal berê ewlî hûrî mîtanî hebûn. Mîtanî ew dewlet bûn. Yani împarator bûn. Piştî wê şîn de berî Hezretê İsa 200 sal îjarê Asûr hebûn. Asûr qiralê wan Adad Nîdarî ser şûrî wî jî nivîsandiye navê Diyarbekir Amîd. Ew jî muzamedeyî. Yani navê me ji ku derê hatiye, em ji ku ne em kînin gişt tarîxa me li wê derayî. Li Amedê gelek berhemên dîrokiyên dema Merwanî û Asûriyan hene ku di dîroka cîhanê de xwediyê nirxeke bilindin. Lê ji ber ku muzekhane girtiye, ji aliyê turîstan ve nayê dîtin. Ev yek bandorê li aboriyê jî dike. Ev eserê gojvan sîta derketine tev Muza Diyarbekir'in. Eger vebe baş bide naskirin, gelek turîst wê werin. Turîstê êvir wê werin, wê xelk werin, wê xelkê derva jî werin. Yani bu avayı ekonomi canlılık çedbe ve otele me tjibin ve lokante me tjibin ve esnafı me nik parabidin hevdo. Her çiqas muzekhaneyeke nû û otantik hatibe vekirin jî hîn nediyare kadê ev muzekhane çi demê were vekirin. Berhemên dewlemend yên dîroka wan diçe beriya niha heta 11,000 salî li benda wê rojê ne ku êdî ev muzekhane vebe û ew jî bigihîjin mêhvanên xwe. Mahir Yüksel, Udaw.